Silav hevalno, em ê divê vîdya xwe de li ser çîrokekê bisekinin. Ev çîrok Hollandiyê em ê vê wergerînin Kurdî. Navê çîroka me di ferlorê kat e, pişîka wenda. Sophie heeft een kat. De kat heet Moos. Moos is heel nieuwsgierig en gaat vaak naar buiten. Op een dag komt Moos niet terug naar huis. Sophie maakt zich zorgen. Ze zoekt in de tuin, maar Moos is nergens te vinden. Sophie belt haar vrienden en vraagt om hulp. Ze zoeken samen in de buurt. Ze roepen: Moos, Moos, waar ben je? Maar de kat komt niet. Sophie is verdrietig en denkt dat Moos misschien verloren is. Dan ziet Sophie een briefje aan een boom. Op het briefje staat: gevonden, een zwarte kat met een rode halsband. Sophie is blij. Ze belt het telefoonnummer op het briefje en spreekt met een vriendelijke man. Ja, ik heb je kat gevonden, zegt de man. Je kunt hem komen halen. Sophie gaat snel naar het adres en ziet Moos in de armen van de man. Moos miauwt en springt in haar armen. Sophie is zo blij dat ze bijna moet huilen. Ze bedankt de man en gaat met Moos naar huis. Nu houdt Sophie Moos altijd goed in de gaten. Me Hollandiya wê guhdarî kir û xwend, em niha jî hevalno em Kurdiya wê em bixwînin. Pişîka wenda. Pişîkeke Sofyê heye. Hevalno li vê derê ev î û e dibe wekî î. Li îyeke dirêj. Em dengdêreke dirêj. Du Kurdî de jî î heye. Min ew daneyînî. Du Kurdî de î bi vê awa ye. Ev jî dengdêreke dirêj e. Lê di Hollandî de îyek heye ku ew jî dirêj e. Hinekî din jî dirêj dikin. Min çima ev Kurdî daneyînî? Min got bira nav orijinal bimîne, wekî xwe bimîne, resen bimîne ji ber yekê. Navê pişîkê Mos e. Mos gelekî bi merak e û pir diçe derve. Rojekê Mos venagere malê. Sophie endîşe dike. Li vê derê endîşekirin yani dikeve metirsiyê, metirsîdar dibe. Ew li baxçe digere, lê Mos li ti derê nayê dîtin. Sophie telefonê hevalên xwe dike û alîkariyê dixwaze. Ew bi hev re li taxê digerin. Gazî dikin. Mos, Mos, tu li ku yî? Lê pişîk nayê. Sophie xemgîn dibe û difikire dibe ku Mos winda bûye. Dûra Sophie notekê li ser darekê dibîne. Di notê de tê gotin pişîkeke reş bi toqeke sor hat dîtin. Sophie kêfxweş e. Yan jî kêfxweş dibe. Ew bi jimara telefonê ya li ser notê telefon dike û bi mêrekî qenc re daxive. Mêrik dibêje: Erê, min pişîka te dît. Tu dikarî bihê wî hildî. Sophie bilez diçe navnîşanê û Mos di hemêza mêrik de dibîne. Mos dike mew û dikeve hemêza Sophie'ye. Sophie ew qas bextewer dibe ku hindik maye bigirî. Ew spasiya mêrikê dike, yan jî ew spasiya mêrik dike, li vê derê mêrik heye. Min î pêva kir, ne î. û bi Mos re diçe malê. Niha çavên Sophie'yê her tim baş li ser Mos e. Em niha jî wergera wê bikin hevalno. Di ferlorê kat. Pişîka winda. Hin kes dibêjin pisîk jî, pisîka winda, lê piranî pişîk tê gotin, pişîka winda. Li vê derê kat tê wateya pişîkê. Di ferlorin ev jî tê wateya winda, lê hevalno ev ravekek e. Yani ev di ferlorê kat li vê derê ravekek hatiye çêkirin û ev ji hev nayên qutkirin. Di Kurdî de ji wisa ev a jî ravekê çê dike. Lê di Kurdî de gava ku em dibêjin pişîka winda, em zayan da wê nîşan didin. Sophie heeft een kat. Pişîkeke Sophie'yê heye. Sophie nav e, navê jinan e, navê keçikan e. Li vê derê lêkere hebinê hatiye bikaranîn. Tê wateya hebûnê. Binêre di Kurdî de hebûn, di Hollandî de hebin. Ev li gorî kesê sêyem hatiye kişandin ji ber vê yekê bûye heyft. Een kat. Li vê derê een kat pişîkek. Lê gava ku dibêje Sophie heeft een kat, pişîkeke Sophie'yê heye. Di kat heet Mos. Navê pişîkê Mos e. Di kat pişîk heet navê. Hevalno di Hollandî de lêkerek heye ku ji bo vê yekê bikartînin. Gava ku em dibêjin navê te çi ye?
De Hollandi da jî lêkerek heye heytine yani eve heytin li gorî pişîkê hatiye kişandin tê wateya binavkirinê hekem wergerîn Kurdî. Lê em dikarin wiha bibêjin navê pişîkê Mos e. Dikat heyt Mos. Dikarî wiha jî bigota dikat nam is Mos. Di Hollandî de bi du awayan mirov dikare navê yekî yan jî navê xwe ji kesekî din re bibêje. Lê di Kurdî de em dibêjin em bi saya cînavkên kesandinê êyê em diyar dikin. Yan jî heke pirjimar be ew tê guhertin. Mos is heel nêzxîrix en xat fak nar bawte. Mos gelekî bi meraq e û pir diçe derve. Li vê derê Mos is heel nêzxîrix. Mos gelekî bi meraq e yani mereqdar e. Li vê derê nêzxîrix bi meraq. Ji bo merva jî ev tê bikaranîn nêzxîrix. Em dibêjin mirovekî çi bi mereqdar e bi meraq e. Gelekî mereq dike, mereqan dike. En xat fak nar bawte û pir diçe derve. Li vê derê fak pirî caran tê wê wateyê nar bawte derve. Ev ji lêkera xanê ye, lêkera çûnê ye. Bawtên jî me got derve. Nar ev jî berpêbûnê nîşan dide hevalno. Yani diçe xat fak nar bawte diçe derve. Em dikarin wiha bibêjin gava ku em behsa xatê dikin divê em narê jî bikarbînin ji ber ku ev her du bi hev ve girê dayîne. Lê di Kurdî de em tenê bi lêkera çûnê em diyar dikin em dibêjin diçe derve. Op een dag komt Mos niet terug naar huis. Rojekê Mos venagere malê. Op een dag tê wateya rojekê komt Mos niet. Mos venagere terug naar huis malê. Li vê derê terug wateya vegerînê lê ji ber ku li vê derê nît heye neyînî kiriye venagere malê. Li vê derê haus tê wateya malê. Sophie maakt zich zorgen. Sophie endişe dike. Sophie dike zich zorgen endişe dike. Yani dikeve nav metersiye. Hûn lêkera endîşekirinê dizanin hevala. Ez ê vê dikim ku hûn dizanin. Yan jî metersîdar dibe. Dikeve nav metersiyê. Wisa dibêje. Zich zorgen. Endîşekirin. Metersîdar. Bûn. Xwe di nava metersiyê de dibîne. Tê wê wateyê. Sophie belt haar vrienden en vraagt om hulp. Sophie telefon hevalên xwe dike û alîkariyê dixwaze. Sophie belt. Sophie telefon dike. Haar vrienden hevalên xwe. Friend tê wate heval. En vraagt û alîkariyê dipirse yani dixwaze. Di Hollandî de vraagt tê wateya pirsînê lê hekem wergerîn Kurdî em ê bibêjin alîkariyê dixwaze. Em nikarin bibêjin alîkariyê dipirse. Ev li gorî mantixê Kurdî hinek şaş dibe lê di Hollandî de wiha ye. Hevalno ev lêkera belinê tê wateya telefonkirinê. Ev ji me got lêkera firaxinê ye. Om hulp ev jî wekî qalib em dikarin bifikirin. Ze zoeken samen in de buurt. Ew bi hev re di taxê de lê digerin. Ze zoeken ew lê digerin samen bi hev re in de buurt di taxê de. Di buurt tê wateya taxê. In de buurt di taxê de. Ze roepen Mos, Mos, waar ben je? Gazî dikin yani ew gazî dikin. Mos, Mos, tu li ku yî? Li vê derê ze roepen ew gazî dikin. Me ew nenivîsiye hûn guh nedine li vê derê ewekê ye. Yani kirde heye, kirde veşartî ye. Di Hollandî de kirde divê xuya bike. Heke neyê xuya kirin mirov fam nake. Lê di Kurdî de divê rewşa hanê de em bibêjin. Kirde xuya neke jî tê fem kirin. Ji ber ku li vê derê me nivîsek xwan ev ji dewama we ye tê fem kirin. Gazî dikin. Roepen gazîkirin e. Mos her wekî Mos me nivîsî. Waar ben je?
Tlekuyi var, lekü, benye, tu. Ya ev ya ve derece em dikarim bibêjin hevala ev ben lêkera zayniye. Li gorî kesê duyem hatiye kişandin ji ber wê bûye ben. Di Kurdî de jî cînavkên kesandinê hene ev yî li vê derê wateya ben e. Di Kurdî de cînavkên kesandinê li gorî kesan û li gorî navên ku mirov bikartîne yan ji rengdêrên ku tê bikartîne tê guhartin. Çawa? Heke di dawiyê de em bêjin dengdêrek yan jî nedengdêrek hebe cînavkên kesandinê tên guhartin. Ew hene qertefên kesanê jî tê gotin. Mar dikat kommt nît. Lê pişik nayê. Mar tê wateya lê dikat pişik kommt nît nayê. Vê derê hevokeke neyînî heye negatif. Sophie is verdrietig en denkt dat Moos misschien verloren is. Sophie xemgîn e û difikire dibe ku Moos winda biye. Sophie is verdrietig. Sophie xemgîn e. Verdrietig tê wateyê xemgîn en denkt û difikire dat dibe ku evan li vê derê misxîn tê wateya dibe ku ev data vê derê jî hevokê bi heva girê dewekî gihanek hevokan digihîne hev. Moos misxîn verloren is. Li vê derê misxîn tê wateya dibe ku verloren is jî winda bûye. Ev lêkere verliezen heye ev ji ber ku dema boriya tê da ye bûye verloren. Di Holandî de jî wekî Kurdî lêker li gorî deman diguherin. Deng tê da tên guhartin hin qertefan digirin. Dan zît Sophie in briefje an een boom. Dûra Sophie notekê li ser darekê dibîne. Dan tê wateya dûra yan jî piştre zît Sophie dibîne in briefje notekê yan jî têbiniyekê an een boom li ser darekê. Boom tê wateya darê. Op het briefje staat gevonden een zwarte kat met een rode halsband. De notê da tê gotin pişikeke reş bi tokeke sor hat dîtin. Op het briefje staat de notê da tê gotin. Evan li vê derê lêker stan heye normal gava ku mirov li ser piyan dimîne wê bikartînin. Lê ji bo em bibêjin tiştên dijital, tiştên ku kompîterê de hene ji bo wê jî stanê bikartînin. Lê hekem vê heta vê derê em wergerîn Kurdî em ê bibêjin di notê da tê gotin yan jî di têbiniyê da tê gotin gevonden hat dîtin een zwarte kat met een rode halsband. Pişikeke reş bi tokeke sor hat dîtin. Hekem lê hevokeke li gorî mantık em wergerîn Kurdî. Ev brîfyê jî tê wateya notê. Me gavadin got. Sophie is bilay. Sophie kêfxweş e. Yani dixwaze vê bibêje Sophie kêfxweş dibe. Ev bilay tê wateya kêfxweş e. Yani bextewar e. Ze belt het telefoonnummer op het briefje en spreekt met een vriendelijke man. Dubare bixwînim. Ze belt het telefoonnummer op het briefje en spreekt met een vriendelijke man. Ew bi jimara telefonê ya ku li ser notê telefon dike û bi mêrekî qenc re diaxive. Ze belt ew telefon dike. Yani ça telefon dike bi jimara telefonê het telefonnummer op het briefje ku li ser notê ye en spreekt û diaxive met een vriendelijke man. Bi mêrekî qenc re. Met een vriendelijke man
vriendelijke man em peşi li ser vê bisekinin li vê derê helbet ravek çêbiye en vriendelijke man em her seyan em dikarin wekî qalibekî em bifikirin en vriendelijke man tê wateya çi tê wateya mêrekî qenc camêrek kesekî em bibêjin baş tê wê wateyê lê gava ku em bibêjin met en vriendelijke man bi mêrekî qenc ra bi ra wê çaxî dikeve dewrê yani mêrekî qenc en vriendelijke man bi mêrekî qenc ra met en vriendelijke man. Ja, ik heb je kat gevonden, zegt de man. Je kunt hem komen halen. Merk de beje, ere, men pişikat edit, tu dikari behewe heldi. We dere ja, tewate ere, ik heb je kat gevonden, men pişikat edit. Ik heb je kat gevonden, men pişikat edit. Zegt de man. Merk de beje. We dere zeggen heye. Zeggen tewate gotene. De man tewate meer. Je kunt te de kari beneren hem komen halen. Behe we heldi. Hevan we dere meşaşiye kiriye, çma meşaşiye kiriye. De beje ko je kunt hem komen halen. Hem mos ve çaxi de be pişike ken ner. De ve me bugota tu dikari behe we heldi. Yani ne we we. Min şaşi kiriye beborin. Heke harbiya ebugota je kunt haar komen halen. Ve çaxi hevok rast bu le ve dere nu balam kişan mrov cana şaşiyandike je kunt hem komen halen. Ve çaxi em fam dikin ki ji heme pişik nere ne meye. Sophie gaat snel naar het adres en ziet Moos in de armen van de man. Sophie belest de tje navnishane u Moos de hameza merkta de binem. Sophie gaat snel naar het adres. Sophie belest de tje navnishane adres, het adres navnishane snel belest gaat shi megot de tje. En u ziet Moos de bine in de armen de hameza van de man. Merkda. Ve deri de armen tewate hamez. Hatta armen hevalın tewate mil. Yani de milin merkda de bine. Yani de hamez Amerika ke muergelin kurdi. Dvrda we de we wat he dat karanin. Moos miaut en springt in haar armen. Moos dike mau hatta mau u dikeve hameza Sofie. Levedere miaut وكي ليكر هاتيه بكار آنين موس دكا ماو يعني موس ماو دكا يعني بشيك دكا ماو ان springt و بانز ده ام تكارن وهاج ببجن ام تكارن ببجن دكا حميزة صوفية in haar armen حميزة صوفية يعني ام ببجن وي اولا لوی درجی مگوتی هر آرمن همیزا صوفیه مکردیا و ناف بکارانیه از جناف ما بکارانیه لی لوی درج موکی راوک چکریه این هر آرمن یعنی بساب ورگره که جدا چیبیه سپرینگن بازدانه بخواه لی هکم ورگرین کردی مروف دکاره وها ببجه دکوه همیزا صوفیه ام دکارن ببجن bazı hameza Sofie mos dike mau u bazı da hameza Sofie em kanu haj bebejin Sofie is zo blij dat ze bijna moet huilen Sofie ook als bechtewar de beko hendik maya begirim Sofie is zo blij Sofie ook als bechtewar de be dat ke ze bijna moet huilen. Hendik maya begirim. Bijna hendik maya moet huilen.
Evala muten بخل لێکێرە دوێتن هەیە یعنی مەجبوریەتێک هەیە ئەv هەوڵن ji têwateye girînê ye. Di Holandê de vê awayê lê hekem wergerên Kurdî em ê bibêjin hindik maye bigiriye. Bayna mut hewlin. Ez dizanim niha serê we de çi çêbûye. Kesên ku Holandî dizanin mut hinekî hekem wergerên Kurdî divê bigirî. Yani divê me werger wiha çêbikire yek bi yek. Hin divê bigiriya. Lê wisa çê nabe em evokeke bi wisa di Kurdî de tune ye. Em li gorî mantiq hevokekê ava bikin divê di vî awayî be. Ze bedankt diman en xat met mos nar haws. Ew spasiya mêrik dike û bi mos re diçe malê. Ze bedankt ew spasiyê dike. Di Holandî de lêkera bedanke heye. Bedanke yani spaskirin. Li gorî zê hatiye yani li gorî Sofyê hatiye bikaranîn li gorî kesê sêyem ew spasiya mêrik dike diman ze bedankt diman ew spasiya mêrik dike en xat met mos nar haws û bi mos re diçe malê. Li vê derê met têwatiya bi ra. Nu hewt Sofî mos altê xut ên dixate. Niha çavên Sofyê her tim baş li ser mosê. Hevama ev em ê vê çawa wergerînin li vê derê ên dixatin hewdin heye. Ên dixatin hewdin hekem wergerên Kurdî em ê çawa em ê wergerên Kurdî çav li serbûn yan jî guh li serbûn em dikarin wisa bibêjin. Niha çavên Sofyê her tim baş li ser mosê. Yan jî niha em bibêjin di Kurdî de em van her du qaliban jî em bikartînin em bibêjin bira çavê te li ser be yan jî bira guhê te li ser be. Wê çaxê çav li serbûn ên dixatin hewdin dê wê wateyê. Ev altayt her tim xut baş ên dixatin wekî min got ev ên dixatin hewdin bi serê xwe wekî qalibeke. Em wisa divê bifikirin nû dê wateya niha. Hevala em hatin dawiya vîdeoya xwe ji kerema xwe eke pirsên we hebin hûn dikarin bikin. Lînka vîdeoyê kopî bikin û di hesabên xwe yên sosyal medyayê de parve bikin. Heta vîdeoyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.